Selam aleykum. Hemû Quranê dixwînê te dît fikreka rastê û çepê û şixul û zarok û mal mişkilê dinyayê hatine bîra min. Vîca vanê navê weswese ye. Yan weswesa nefsa mû e, weswesa neyarê me ye ebedî, ji weswesa şeytan e. Ji ber welê Xwedê Teala di Qurana pîroz de, Sûret Nehl de ayeta 98ê em elimane edebekî, sunnetekî ji sunnetê xwendina Quranê pîşet Quranê Xweda Teala bêje çi? Fe îza qara'tel Qur'ane festeiz billahi mineşşeytanirracîm. Yani wextê tu bixwazî Qur'anê bixwînî, te dest bi Qur'anê kir, te tişta xwe ser te ser xwe kir, şeytan heye, şeytanê bera xwe li te bidê. Çima yê bera xwe li te bidê? Çikû niha te berê xwe daye emelekî her qenc. Te berê xwe daye tu kitêba Xwedê Teala bixwînî, tu fêm bikî, tu rûnahiya wê tu ji xwe re bibî, tu pê dinya xwe ava bikî, dilê xwe ava bikî, eqlê xwe pê rûnahî bikî. Dinya xwe xweşik nas bikî, axireta xwe xweşik nas bikî, tu kar bikî ji te re bibe emel. Ev emelê qencê henê hemîçik ekîd şeytan bela xwe ji te navekî, tu li bi rehetî, tu va xêrê henî, va qencê henê hemîçika ji xwe re bibî. Bije her şeytanê me her bela xwe li te bidê. Bije ji ber welê wextê em xwe destpêka Quranê bila em bêjin Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm. Ya ewil tenfîza emrê Xwedê ye û sineta Pêxember e aleyhîsselatu wesselam. Ya dî jî wextê me got bila em yeqîn dilê xwe de em bêjin ya Rabbî em tişta me me karî me kir ya Rabbî niyarekî me heye weswesê serê me de dike tiştê ne baş tînî bîra me şixulê me yê dinyayê tînî bîra me Rabbî em dixwazin vî Qurananê bixwînin ev wexte niş Quranê re bê di vî şeytanî bila vî şeytanî ji me vekî û ya Rabbî ne bi te bê em nikarin vî neyare henê. Bila bi vî niyetê, bi vî eqîdê, bi vî yeqînê em ji xwe re bêjin Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Ya Rabbî ez xwe dikime deqîlê te de, xwe dikime deqîlê te de tu vî neyarî ji min dûr bikî ji bo ez bikarim vê qenciya henê bikim. Ev ew kesê bêemriya te kirî, tu ji rehma xwe derxistî, biye recîm, ya Rabbî tu bela wî ji min vekî. Welê em destpêka Quranê me em xwe hazir bikin û em vê ayeta hinê jî em vê emrê Xwedê jî em tebqînin bêjin Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm ya Rabbî tu bela şeytan ji me vekî ji bo em vê qenciya hinê bikin. Saeta we xweş û selamu aleykum.